Ez Xezala Silwê Xilêfê im, ez hîşka Xwedê ez dayîm ez ez vî kolkayî me û ez ez ba kurmamê xwe bûm ev 20 sal e kurmamê me emrê Xwedê kir. Ez ez ser zarwê xwe me ba kurê xwe mezin im. Fermanê berê ez te re bîjim berê tifaq hebû. Berê xîret hebû. Êd berê lê kir pirsî mezina hemû destê mezina de bû. Heke fermanek kir hat mezin hemû lê kir rûniştin û tifaqa xwe dikirin û û dest hiltanîn û xîret elbal bû û siûd elba êd berê bû. Êz berê ne weke ên hebûn ev a yekû dozkirin û tifaq bûn û şareza bûn û xîret bûn û dest hiltanîn û silahê xwe û erz û eyalê xwe heke jî hatibane nedikirine destê wan kafirê fermanê berê. Ji xwe re silahê xwe xîret dikêşan Xwedê siûd dayê tê û ne weka ê nuha ez bêxîret de bûn. Wê nuha ev fermana hatî ev fermana hatî zaniba çayê Şingalê firotin. Çayê Şingalê firotin û bêja ferman hate ser çayê Şingalê û Siûd û Îqbal ji ba mêra çû. Siûd û Îqbal ji ba mêra çû ne xîret kêşan ne Ne xwe tiştekî kirine xweyî dest hilnanîn heta ev keç û jin hemû ketine destê DAIŞ. Ev keçikê hêjayî û ev jinê hêjayî û ev zarok ser jî kirin û û ev xort hemû di ber satira de kuştin û heta jî hatin û silahê wan hebûn Girzerkosî vayê Tilizêr û Li hemû heta silahê wan hebûn, li ber xwe dan û şerê xwe dikirin. Wextê silahê wan neman rabûn hemû dikuştin. Hemû dikuştin û bin axê dikirin û mala wan xera dikirin. Ê vê cayê nuha heke zaniba heval negehiştibanê bariya te bê kitekil çî de nedihêlan. Heke DAIŞ ketba çî de wî çend temama jina zaroka hemûka ser jî kên û hemûa ku jin wî li çî de mînin dernediketin. Heta dinê dernediketin. Mala wan ava hevala gelek misada ez çayê Şingalê re kir û çayê Şingalê parastin û Serok Apo rabû şandin û nan û av dane belengaza û pîrejin û kalemêrê pişta xwe dikirin û zarokên milê xwe dikirin û ava xwe didanê û nanê xwe didanê û feqiya Xwedê heta dinê ve qenciya wan ev ser çayê Şingalê ketî ne ji Xwedê û hevala ve yek li vî çayî de nema û a yek li vî geliyê kersê de nema. Nuha hemû quva ve hê rijandibûn heta van quvê ê dora me quva Şêvilqazm û wan nuha hemû hemû hingê wî wî hê rijînin. Wê Xwedê gelek rezîlî me dî wê Xwedê wê fermanê Ha em baz di gurê bûn wî Xwedê kurê me kurê keça me Mîrza em neqlekê me seqet anîn di birakê wî bûn û ez û daka wî û zarokê kiçik em anîn ev vî kolkayî mala kurê me bejme û ser re em anîne wê derê. Û neqla dî çû bav û birayê xwe ve û Şemo û Cemal û Xalit û aîletê Xalit ve û Xwedê DAIŞ kete Sinûnê de zanibe ser kelaxa re û rêya axî re Xwedê xelas kirin û ew jî xelas kir anîne vir bariya te bê 50 zilam bîtir mala vî kurê me hebû. Hemû xwast ji qibletê hatin hima têkilê wan û malxalê kurê me û ê jina wî neyê wî û mala bavê vê bûka me jina xalê hemû hiş xwast ji qibletê hatin hemû tîr birçî bariya te bê zan nebû bixwin min kurê me şand min Seîd şand erkekî me ji ser destê bû. Yekî Şêx Şero çand bû, min got dê her rehme ke genim min. Tayka me tenakek bê di dovê bîna ji van erz û eyalî re hima li ber hoşekê de bila bikelînin û danokî bixwin hima nemirjin ji nêza. Bariya te bê kurê me çû axir di tenaka anîn wan jina ketê şoştin û li ber hoşekê kirin û serî gir kirin û kirine danok û tevsîkoka wan zarwa û jina hemû pî werhatin û kurkê me kurê me hingê li vir bû Seîdî li vir bû tiştkê dikanka wî hemû anî da wan zarwa wan û Xwedê rêberî kir. Hima ji nêzayek li vir nemir û bêja gotine leba Daişê ê. Em em çûna Sûrî. Em çûna besî ve şekro terempê li dûrê sekinî bûn. Keykeke kurê me bû aîletê ê xwe ê vî birayê xwe hemû kire tîde û ez jî kirime pîşê. Em çûn heval hatine pîşa me got we çi dibê terempêleke xweş çê berdîn. Kurê me got got wela min divê ez keyka xwe xelas kim. Min got dê parzînê ez da hatim min got parzînê bide me gunha parzîn dana me û em çûne Sûrî û navê xwe em çûne Dêrikê rêba şerba hevala da zarwê herdu kurê me nanik danê cilik danê av dane me û terempêleke xweş anîne pêşiya me. Kurê me û eyala xwe li axa xwe de man û em ê dî aîletê vî kurê me û ez û zarûnê jê wan û em hemû ketine wê terempêlê û em birine Dêrikê, em birine Dêrikê her nebateke ya dê bi şerek heye xilexil jî tê hemû li ber rojê tî birçî bar bike îbarî ji me re xwarin kanîn birinc anîn û zarûyê wan re û û semûn anîn û av anîn û dane zarokên me û em li ber wê rojê xî pînekî naylonî bû. Min got ev van min got ka xalê ji me şer do keçê xwe keçiko re Çîqek sîhê çêka hema bi ser serkê wan de bigira. Em wisa nêvê axê de nêvê tozê de Bes Xwedê nuha naye bîra van. Tiştek nuha naye bîrayê nuha. Ev Xwedê hingê em hemî ji nêza mirin ew di roj bûn li vê derê ew dano koknetî û nan di bizniz vî kurê me bûn nan hişk jinkê hişk kiribû. Heçî hat gunha sê çar parî kir danî heçî hat sê çar parî kir danî pa 50 bi şerê mala a Seîd hebû û bîtir. Mala wî beriya li vir bû û bêja em jî hemû hatine dorê. Beriya te bê axir em wê şêvê li wê qadê nivistîn nê axê nê wê tozê û bêja gotin gola hatî bê wê çend zaxo terampîl hat. Tu zanibî Em wisa rezîl ew zarokê hûr û hemû ber wê rojê û wî xwedê wan xwarin da me pa rastî sibehî jî tişt ji me re anîn. Nan dîsa nanê firnî û semûn û wî xwedê mast û dibîke şîr bû anîn û xwedê kêşa me texsîr nekirin her xwedê mezin e dêrkê kêşa me texsîr nekirin. Axir ral van kurê me dî çû weza xwe ba têkilê xwe girt ba ew medresekê û zarokê wî ba me bûn û nesekinîn min tirsa terempêlin hina jî bikujin û ez seqet bûm. Min got vî kurê me min got xalê em van zarok bigehîne ew da ku bavê wan û ê te jî wiha min ber vê rojê pa min nikarin xwedî hemû ber vê rojê mirin. Axir terempêlkeke hat got ez ê we gehîrma ser cesir gozna wî re jî wî re derbas bûm. Xwedê min birine ser wî cizrî ê nêva Sûrî û Zaxo cizrekî tenekî we min ser re birin. Em li wê qadê rûniştin axir terempêl hatin û kişiyan û em çê halê me çilo ya min weke qirkê qiyametê ne keraskê me bele weke qutkê min reşey ne şo hatin pa hîşke ew pêşe roja min li vir bûn ne av hebûn xwe bişo ne ne kerasek hebû min xwe kên. Axir em çûne Zaxo, em medreseke ba em jî gehiştine ba wan wê medreseyê. Tu zanibî çûn pînê kartonka tanîn li bin serê xwe dikirin, li bin newqa xwe dikirin û teragir xwe li bin serê xwe dikirin heta dor deh roja panzdeh roja min zaxo man. Me got wî Xwedê min hol naqedînin. Em hezar mal li hewşekê de bîtir li ser yekber wan qada hemû dirîj kirîbûn. Hemû kelax bûn, hinek zîşan, hinek rezîl bûn, hinek ez de seqet bûm. Me têra xwe rezîlî dî zanibe, heta tu bîjî bes e. Xwedê axirekê de em çûne şariya heykelkekî de, li wî heykelkî de bêje hinek doşek wek dane me û cemkin dane me, sibehê gotin dê bila bêne. Ez semûn li xwargev semûn li dana me û xwedî em du sala bêja ev kurê me çû bo ber pezê yekî xeşeniya em du sala wê derê kurê me şivan bû em bi kampa neketin bi rastî heta niha jî em neçûne kampa xanî kinaze ji xwe re çûne ber pêz û em li wir bûn ta lê Me got wî Xwedê heke em neçûne kolka xanîkê xwe. Min got sebrê min li vir nayê. Em axir em hatin em hatine xanîkê xwe bêderkê. Wê Xwedê heke ne ji Xwedê û hevala ve wê Xwedê kite kir me saxî ji vî cayî da negeriya. Bila ji xwe razî nebin û Xwedê niha tiştek nayê bîra yê niha. Xwedê nuha wî leketoka dikin wî haris bin û wî her roj şikalekî qata dikirin û wî her roj dibîjin stanekê xemilîn dibîjin elem vî tiştî naxwin em wî tiştî carna dibîjin me vê bike me me ne te ne Xwedê sê roja li wê derê zadib de vê wer nebû li Zaxo. Ma semûn kin we kirîn û keçeke me li Elmanya bû. Weraqeke min şand got dakê ma qey tu xwarin kina xwe kirî ji van zarwa re navê Xwedê ye weraqa me axir min da herdoka hemû kurê me jî bayek bûn. Min dayê min got dê hema her sibarin nanî xwe pî bikirin û Van got ku gêrmîstir van zarwa re ma heta nemirin Xwedê qedînê vê rezîliyê pa çawa me Xwedê rezîliya a xelkê dîtî heta dinê bes e bes e Xwedê bîra bî bi serê niha nayê. Tî dibînî hemû hemû cilkê hemû şîn hemû bûyne teresû hemû gişkê wan vekirî qusandîne. Berêka yekê ji yekê qeirî got Xwedê bikir serê xwe biqusînî ser delalê dilê xwe. Û niha hemû diwenisînê, niha diwenisînê ferman naye bîrê û û Xwedê heta dinê em fermanê ji bîra nakin û tîbûn û birçîbûn û rezîliyê ji bîra nakin û wê Xwedê xêra Xwedê û hevala ev çav felitî. Bila ji xwe razî nebin ev çav. Xwedê ne ji Xwedê wan be Xwedê kitek nedihêlan. Ev bîra min nayê bes berî nuha bavê min wan qalê dikir û Xwedê ha bavê min got got carkê fermanek rabû li ciwana got wî Xwedê min za çend jin gunha hatin got me kirina xanîka kadîn kês xwe de got me got xatira Xwedê Bila hikûmet nizanibê wî Xwedê bavê min got got çi hineka wisa qal kiribû got wî Xwedê her deh tiliyên min hikûmetê hat ez girtim û got hikûmetê hat her deh tiliyên min got Rebbil Alemîn neynûkên min hemû jî kirin hingî li me dan. Fermanê berê çawa li ser vî çayî de ne li ser çayê Şingalê de nedihatin. Fermanê berê mala xelkê xera dikirin. Bêja êl berê ji bîr me tev xîret bûn. Êl weka Xidirwê, êl Salihok û êl Mihemed Ebdo bû û Hadiyê Hadiyê Dîwid bû ev mezinê êl feqîra bûn, êl hemo bûn, korkorka bûn, li ber xwe didan û xîret bûn şerê xwe dikirin. Pa wî Xwedê li wê derê, wî Xwedê derdê me ber Xwedê bû em deqîqekê bigihine çayê Şingalê û em bêne çayê Şingalê û Û kêfa me hatê û me got heke me aha wî Xwedê xanîkên me diketîbûn. Em hatin ber vî dîwargî rûniştin ez û ew zarwê vî kurê me û navê Xwedê kêfa me hatî em hatin me vî hem vê axa ax xanîkê xwe ez axî bixwin namil wê derê goştê berxa bixwin Kurdistanim navê Xwedê ev me xweştir bû axa a ber van dîwarkan bixwin. Yek de bi sitirînê û Rebbil Alemîn çev xêre wê li dinyayê bike û tawisî melek vî agirî vemirînê û berê dijmina ji êzidiya bigêrê û em hîviyê ji Xwedê û tawisî melek dikin berê ti dijmina nede çayê Şingalê û xêr û xweşiyê bike çayê Şingalê û tefaq bike. Û li baye rûnîn biratî û xîretê bikêşên û erz û eyalê xwe nedine dest amê û dest dijmina û bila vî cîva dijmin nekin û fîdeke wan ji dijmin nîne, her dijmin dijmin e. Zaniba her dijmin dijmin e heta dinê dilê dijmin di vî miletî xweş nabî. Bila hala hala biya ku dovin û hemû birayê yekin û bila Xwedê jî nevên û bila giliyê yek nekin û bila mixabiriya lêk nedên û hemû birayê yekin û fîdeka wan ji xelkê û dijmina nîne û fîdeka wan ji malê dinyayê nîne. Malê dinyayê qirêja dest û piyaya ji çi re ye? Xortek hêja çend malê dinê hemûkê xortek. Rebbil Alemîn çiya tifaqe wê nêvê zidiya bike û çayê Şingalê bike û berê ti dijmina nede çayê Şingalê em hîviyê ji Xwedê û Tawusî Meleke dikin û yekî ve nespîrî.